Ev çend roj in li bajarê Kobanî mayîn bi xelkê de diteqin, mayînên ku ji ber sedemên cuda cuda hatibûne çandin. Berî duh bû zarokekî jiyana xwe ji dest da, berî wê zarokek kesek birîndar bûbû. Xelk ji çandina van mayînan û teqîna van mayînan gelekî nerehet e. Bi kêmanî dibê hem rêveberiya xweser yan jî saziyên navdewletî hene li dinyayê, karê wan tenê rakirina mayînan e. Nizanim, bawer dikim ew li Rojavayê Kurdistanê kar nakin tune ne. Lê bi her hal Rengîn li Kobanê ye. Li mala welatiyekî Kurd e li Kobanê ku mayîneke çandî bi kurê wê malê de teqiyabû. Asleyfeke Rengîn Şero heye pêşkêş dikin. Belê di van her du roja de li Kobanê li em bêjin gundê aliyê rojhilatê Kobanê hem li gundê Kîkancî û piştî wê jî li gundê Exbaş du cara mayîn teqîn bi xelkê de. Carekê kesek bi giranî birîndar bû beriya du roja li gundê Exbaş. Cemal Cemo ku ew kurê xwe yê 13 salî di tirimbêlê de bûn, teqîna mayînekê bû sedema ji destdana kurê wî yê 13 salî bi navê Xalid ku beriya niha jî, beriya sê meha jî birazî wî jî her bi teqîna mayînekê çûbû û ew jî birîndar bûbû. Ez dixwazim jê bipirsim çawa çêbû û ew li ku bûn, tu li ku sekinî bû heta ku mayîn bi we de teqî û yekser kurê te canê xwe ji dest da yan na? Bi dirpêr Hecî Heseydî Serdorî min re şoke ku ez hatime cem te mal min zar û birçîn reqê bes ez dûm vekê solixê min vir fera dibe ku ez cem te re hatim min te nedî û ez çûme ez çûme hatim û ez siba têm û pêr ez hatim ez hatim dagirî hindê malê wî tirabî min dît pir rê tune. Hecî jî got dunî got ku ez çima hatim ser tune. Ez kurê min kêlekê min bû ey şûna xwe siwar bû. Min dît pir rê neşixulî min kire anê rê vegeriyam. Ez ku bi xwe nehesiyam ela ku ez hatim bi ser. Em sê meha berê jî cem me gund kurê pismamî min da teqê. Yani qubir kî me da teqire. Kî me da teqire. Çima yanî gundê we çima mayîn li gundê we têne çandin? Wala li pirs ke. Mayînê kê ne yê ku bi gundiya de têne teqandin? Giyê me re kir. Tu dixwazî çi bêjî ji berpirsên Kobanê re? Ev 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 mesela mayîna ev di van du roja de du du car ji malbata te bi xwe du kes. Tu dixwazî çi peyamekê bigihînê weke bavekî kezebşewitî û birîndar? Ez dixwazim qobila ji me re neçirin. Kî biçin her ser sinir biçirin. Li kokên xweyatan kêlekê mala me çin. Kî miletî me dimire. Kî miletî me dimire. Rewşa te çawa ye niha? Elhamdulillah. Kesî hat serdana te kir, got çi bû, çi nebû? Nişo. Kes ya dê kes hatiye serdan kiriye gotiye çi ye rewşa te çi ye? Wellahî min bi xwe nedî wanê qurbûn. Ez niha wek me şino kurkê wî. Ez kurkê xwe miribû vana merî min in. Kurê xwe wefat kiribû bi vê qumbilê û ez jî cîran im. Ez min got ez herim serêkî lêxînim û ji bo tazî jî ez hatim. Ê got Cemal li jor bana te dike, min got ez merheba kê li Cemêl bikim û herim. Bes wekî din hatin natin xeberê min jê tune. Hûn dixwazin çi bêjin ji aliyê berpirs re li Kobanê ku çawa karibin vê xelkê biparêzin ji teqîna va mayînê ku zarokekî 13 salî îro bû em bêjin qurbanî. Ev a duwem zarok e di malbatê de ew jî 13 salî bû. Erê Hebîb ew jî 13 salî kurê Hemîd Reşîd kurê apê min e. Ê qumbilê xwe nêv miletê xwe de neçînin, nêv mala de neçînin. Qumbilê xwe sînor de biçînin, dûr biçînin, dereke boş de li wan re bêjin, bê me li vir çandine, vir re bên rê rabana wan kin. Ne biçînin hay ji te nebûn lê biqelbin. Nabê wanî. Bila serê te sax bê. Talî kula te bê. Te dixwazê tiştekî dî bêjê? Kî çi bêje? Bo qubila dê me de mecîre bes. Bes. Belê, te dît ku wî jî amaje pê kirî ew kurê xwe her du di nav tirimbêlê de bûn, ber ku ew jî hîn birîndar e, roja sêşemê ew mayîn bi wan de teqî û wekû amaje pê kirî beriya sê mehan birazîkî wî jî ku ew jî weke kurê na 13 salî bû, di encamê teqîna mayînekê de wî jî canê xwe ji dest da. Belê ev bûyerên vî rengî bi rastî mirov gelekî diêşînin. Hêviya min ji Rêveberiya Xweser ew e, ew cihên ku şubhe dikin ku mayîn li wan deran hatine çandin, bi kêmanî îşaretekê deynin ji bo ku kes nêzikî wan deveran nebe. Li hemû dinyayê ev tişt hene. Cihên ku şer lê bûne, mayîn lê hatine çandin. Kê çandine îcar ez nizanim. Lê îşaretekê datînin ji bo ku kes nêzikî wan deran nebe. Heyf e yanî ev zarok têne kuştin, jiyana xwe ji dest didin, xelk kêm endam dibin, destê wan qut dibin, lingên wan qut dibin, çavên wan diçin, birîndar dibin. Ji ber vê yekê jî divê xelk hem agadar be hem jî ji Rêveberiya Xweser tê xwestin ku wan cihan destnîşan bikin ku şubhe dikin, texmîn dikin mayîn li wan deran hene.